Teqrîben nêzîkî du milyon serê paz û biz nayê. Sebaret hişkesaliyê û ziyanên wê li ser kertê giştî yanî bi taybetî yê ku bêjin çandinê û samanê ajelî kartêgirineka ekser ya kirî. Rastî çunkî egerê serekî yê vê kartê vê hişkesaliyê nebûna avê ye. Av jî jêderekî serekî yê jiyanê ye bo hemî corê giyanewera herwesa bo çandinê bi giştî jî. Ji taybetî şên bêjim ser kertê samanê masya û ajeldarî gelek kartêkirin kiriye. Ji destpêka werzê biharê me dîtî ku asoyên hişkesaliyê diyar bûyn. Me pêtiviyên hemî evî evan proja herwesa jimara serên ajelî li parêzgeha Duhokê çend e pêtiviya waş alîkî û herwesa bo dabînkirina avê û herwesa bo kerestêndiyên pêtiviyên jiyana wa Me xemlandinek çêkir û me dayne parêzgeha Duhokê, herwesa me dayne Wezareta Çandinê û Jêderên Avê jî lê cihêdaxê heta nûke rezamendî li ser nehatiye kirin. Hêvîdar in ku di demekî nêzîk de rezamendî li ser bihête kirin û em şiyên ku harîkarî û piştevaniyekê li ser van xwedanê di projeya bikein da bişên ku vê kartêkirina ji keşsaliyê kêmtir lê bikein kartê ser xelkî.